Belê temaşevanên hêja em vê mijarê li gel Kadar Pîrê Serokê Saziya Kurdên Bê Sînor nîqaş bikin. Birêz Kadar we îro ev civîna han şopan bi rastî civîneke paye bilind bû, pile bilind bû lê bi dû wê re hindek helwest derketin. Niha ji xwe ji civînê ti lihevkirin çênebû li gor agahiyên me lê belê hindek helwest derketin. Him nûnerê Amerîkayê yê ji bo Sûriyê Tom Barak behsa wê yekê dike ku Yanî fedralî zehmet e ku li vê derê çêbibe. Dîsa Qesedê wê yekê tawanbar dike ku vê peymanê giran dimeşîne. Niha jî di van kêliyan de hikûmeta Sûriyê a veguhêz daxuyaniyek bi heman şiklî daye. Dibêje ku yek welat, yek netew, Sûriyek yekgirtî, artêşeke yek artêş bang li Qesedê dike dibêje rê ji te re vekirî ku tevlî bibe. Ev tê çi wateyê? Mesele çi ye? Ku Dibê rêş rêş te vekirî dibê rêş te vekirî teka teka wek wek tiştek nekir destê xwe li paş hestê mexê bi rehmel dê û bavê we oxira we a xêrê be de werin tevlî me bibin ew qa sal ew qa şehîd ew qa berxwedan ew qa te'b ji bo xatirê Tom Barak û Trump tekaz vêna pişkî wilo şirove bikin berê ez têkevim pirsa te. Belê. Tom Barak ew kesekî gelkî nêzîkî Trump e. Yani hevalê wî samîmî yê, şirîkê wî ticaretê yî. Ew danî sefîrê Emerîka li Tirkiyê. Ji Tirkiyê û cakê ev kesa ya Trump ew danî ser melefê melefê Sûrî ji bo ge li wir yanî wek mesela elaqetê Erdogan û Trump bêtir xweş bibin, ticareta wa bêtir xweş bibe, ev danî ev danî melefê Sûrî. Ev jî îro hatiyê piştî yanî baş e yanî tifaqek hebû a dehê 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 adarê kanî evîna giş iptal kir tenê tişkî we tine ne merkezî la merkezî ne federalî ne qebûl dibe ne hêza qesed qebûl dibe wê her tişt vegere hikûmetê her tiştî teslîm bikin û bera ev hikûmeta yekalî Cebhetul Nusra El Qaîdê bû navê wê rakirin navê xwe guhertin ji bo razîkirina Erdogan û Trump lê ev ne siyaseta Amerîkayê eva ya siyaseta kesekî dixwaze vî tiştî li ser me ferd bike. Ê baş e ma kesek dikare Amerîkayê bi rê ve bibe birêz Kadar? Ev Amerîka Amerîka wextê gava ku projeyê Amerîka hene. Amerîka wextê gava ku siyaseta wê heye. Rola serok heye. Rola mendûbê wayî gitê heye. Lê wextê gava ku Tom Barak ji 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 Amerîka re bêje va min Kurd qanî kirine tişkî naxwazin û wayê bi Ehmedê Şerî re qebûl û imza xwe bavên û qebûl bikin. Wê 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 Amerîka jêr bê çi wê bê na divê tu mafê Kurda bidê. Na kes mafê me nadime. Lê bi vî rengî ev kesaya ez bînim bîra temaşevana xwe û te jî û temaşevana jî James Jeffrey 2012, 13, 14, 15, 16 çi digot? Tişkî Kurda tine derbasî civînê muarada dibû wek bavek derbasî zarokê xwe bi edeb bike ê ku wek me bike jî guhert. Wê ez ê bê ez ê bê wê jî. Lê ê wek me bike wê bimîne yanî gotin ji kesê ê muarada Sûrî dostên me hene ê gi dev ji muarada qediyan ji ber îhtirama xwe digirtin Got Jeffrey derbasî îctîmaê bû gotî ê wek Emerîka bike bera rûnê ê wek neke bera biqeli'e derkeve ji derve siktir bibe. Eyna bi vê gotinê ne xweş tu qala mumesîlê muarada Sûrî dikî bi vî rengê han. Lê qet qala mesela Kurd û mafê Kurda ev tune bû li ba wana û xwe tim piştgirtiya Tirka dikir û piştgirtiya Ixwan Mislimîn dikir dijî Hêzên Sûriya Demokrat dijî YPK û YPJ û îşaxî ji destpêka ji destpêka wêna Her tiştê ku xweseriyê pê re dibû ew dijî wê berî her kesî bi navê Emerîka dijî wê bû. Lê piştî koalîsyon çêbû jî bi demekê ew ma dîs bi wî rengî bû mecbûr bûn ew dan alîkî. Lê wek te got 2019 20 hat guhertin gotinek wîna berî sê çar meha heyê digot Sûriya merkezî nayê qebûlkirin divê Sûriya la merkezî be ne navendî be. Ev Ev nefsa Jeffrey. Îro Tom Barak eyna vî şiklî dike. Dîsê bi wê rengî. Tu guhertin li ba me nebûyî, tu tiştek nebûyî, ne şerê karê şerê me bike, ne Turk karê şerê me bike ji ber ev saetek me qal dikir di nav xwe de mesela aşîtiyê çi heyî dewleta Tirka nikare şerê şerê me bike îro heta bike jî dinya û alem tev di vê meselê dibînin û em jî karin ber xwe bidin bi xurtî. Erê em şer naxwazin, heta deqa dawî jî em şer naxwazin lê tenê me ber xwe bidin. Lê wê Tirk nikaribe, şerê nikaribe. Mesela niha kaxeta deqtê yê kî karibe deqtê ê dibike ji bo Baş e, di vir de di vir de qesedê qesedê dikare çi bike? Rêveberiya xweser dikare çi bike? Eger em dibînin helwesta Amerîka di vê pêvajoyê de herî kêm û ya hikûmeta nû heman daxuyanî derxistinê yanî daxuyaniya wan pir dişibin hev di warê ziman. Na na ne ne dişibin hevdu fotokopî yê fotokopî berê wê li ser tifiqînê û ev jî li paş wana istixbaratê dewleta Tirka hene gi dixwazin meselê dûdirêj bikin dûdirêj bikin Tirk demê bistîne gi karibi ji mesela aşîtiyê di hundirê xwe de bireve karibi îtîfaqiyatna bi Îsraîl û bi Amerîka û bi êdir bike lê bi dewletê Erebî jî li himber wana li aliyê dê Îranê Ma em em dibînin li ber çava Îran neşkest, Îran îro dîsê di Sûriye û Libnanê de dîsê dixwaze xwe bi cî bîne. Yanî hîn ew Rûs di meseleyê de hene, tîkiliyê Rûsa di hundirê Sûriyê de hayê me jê heyî ku Rûs bi dan û stendinê wayî bi Amerîka re gotî temam em Ukrayna disekinînin ew xakê destê me de Donbas û a di wê destê me bimîne lê himber wêna em Sûriye dixwazin. Yanî mesele hîn gelkî tevliheviya wêna heyî lê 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 xweseriya me Wek me behwerî da wana ji berî 14 sala di ji roja destpêkê û ev hêza ku em parastin em pê gelkî behwerin yanî behweriya me pir pê heye wek em xelas kirin heta ana wên ha jî dîsê me derbas kin lê em zanin wê eyna bi vî rengî bi vî rengî bibe ji ber em dîsê li cê xwe ne Dîsê em nabêna ji dan û stendinê re, em şer naxwazin, em hazirin ji dan û stendinê re. Birêz Kadar, dema me kin mayê bi rastî dixwazim demê qezenc bikim. Pelikên xurt ên Qesedê çi ne li hemberî yanî gavnî bi vî awayî? Pelikên wê yên xurt çi ne? Yani wek tev dibêjin mesela ew ew şerê Daeş û çeteyên Daeş gi hene ez wê nahesibînim pelkek di destê Qesedê de dibînim ew belak li ser Qesedê behweriya miletê ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê pê tev çiqas hinek jê li bendî deqa û lehza gi wek mesela em di mesela ragihandina civakî di wa dibînin çawa xwe diguherin guhertinê gil Sûriyê wek mesela Gotina mustalaha tekwî li Sûriyê bûye wek merheba. Li beravê her kes îro dixwaze û behwerin û wê alî kar bin jî xwe bigînin hêza Sûriya Demokrat yan jî hêza Sûriya Demokrat li ba wana hebe. Başûrê Sûriyê eyna wilo. Em ana îro li pêşiya rejîmekê ne. Beşek hindik bi navê geleka û û kesê din jî dide dide alî. Yanî ez bi nava bikim tevgem dûrî van navan e lê em mecbûr îro bi nav bikin. Hikûmetek dibê ez sinî me lê tê beşekî biçûk ji sinê muteşedidê ê gi heta do û heta deqa niha jî hîn ew çeteyê DAIŞ di nav we de ne hûn bi xwe Qaîdê û Cebhetun Nesra bûn serokê we ê gi gi mehkemeyê li dewleta Iraqê li ser hene bi kuştinê. Yani hûn dibêjin paşeroja yan jî siberoja vê hikûmetê çi mesele heger bi vî rengî devam Sûriya nayê qebûlkirin bi rengekî tenê. Sûriya ji gelek pêkhatiya hem ol hem milet hatiye. Rengê ê wek rengreng ê gi pêşeroja Sûriyê têd xuya dike hêzên Sûriya Demokrat in. Gelek ji Sûriya vê meselê behwerin. Yani ne tenê behwerin piştgirtiya wê dikin. Em îro ro Em tevlî civînê wa dibin, em wa dibînin. Yani ez îro karim bê zêdî nîvê miletê Sûriyê piştgirtiya hêzên Sûriya Demokrat dikin. Ev beşek sereke lê wekî din aliyê mesela navdewletî jî kes nikare rola Fransa di Sûriyê de piştgirî. Ez hatiba meselê. Fransa çi dixwaze di Sûriyê de? Serok Macron eşkere got û hûn karin heta bi wî rengî hûn karin bi bi me behwer bin ki em ê mafê we bi cî bînin lê em mafê xwe bi cî tînin lê hûn jî dengê me bin. Kêmî deqag kêmî deqag hin dibêjin ev gotinên Amerîka ji bo dehfdana şerh ji bo îmzekirina peymana Îbrahîmî bi kurtayî kêmî deqakê mayî. Xwe eynan ana min nav gotinê xwe de jî wilo go ewîn dixwazin gi wêna vî bikin lê Îsraîl qebûl nake dibê divê Sûrî tevayî bite hukm li beşek biçûk dike Emerîka û Tirkî pêr alîkar in ji bo gi wek mesela destê xwe deynin ser Sûriyê gişî û bi warê îmze bike. Nabe yekî wek Ebû Mihemed El Colanî, Ehmed El Şerî navê xwe çi bike sibe nabe hukm li Sûriyê bike bi telîmatê Cebhetun Nusra bi me vegerîne Torabora me vegerîne Efxanistan û hîn kembaxtir nabe. Rejîm xelk şoreşê derketin ji bo rejîmê biguherin lê ne ne nav biguherin rejîmê biguherin lê tiştê îro li ser erdê dibe ew tenê dixwazin nav biguherin û ew bimînin eyna rejîm wek berê û beqlêmê wê hîn kambaxtir be. Belê. Kadar Pîrê Serokê Saziya Kurdên Bên Sînor ji Parîsê li gel me bû. Gelekî spas ku hûn beşdar bûn û şîroveyên xwe bi me re parve kirin.